117 سال دەرباس بوون ji derxistina yekemîn rojnameya Kurdî li ser destê Bedirxaniyan. Di 22 Nîsanê sala 1889 de û ev roj ew e cejna rojnamevaniya Kurdî. Hêjayê gotinê ku karê rojnamevaniya Kurdî di Sûriyê de di gelek astan re borî, gorî demên ku tê re derbas dibû. İkraniyên wan مطوياتهم اي حزبي بون ديتنا نستادرين تدا نفيز مقالات الرأي يعني رأي الآخر تدا بيدانات وبراستيتنا باروكا بيدا قالك جي بيانات وقوتارين أو كاري روشنا مبانية تدا بيدانات بو هيتشن مال برا كردي بون جهه باوري وك مصدر خورتا شورشا Sûriyê derfet da ku gelek destên ragihandinê werin damezrandin û roleke giring bilêzin di geşkirina civakê de û şopandina şoreşê. Wek nimûne radyoya Hêvî FM ya ku programên xwe ji bajarê Dêrikê dihilweşînê bi awayekî serbixwe weke ku karmendê wên dibêjin. Hêvî FM radyoyek civakî serbixwe ye. Dixwaze ku ziman halê her kesî bê lê ne zimanê ti kesî bê. Li 17 meha yazdehal sala 2014 li bajarê Dêrikê dest bi weşana xwe ya zindî kir. Piraniya karmendê Hêvî FM keçin mebest jê ku rolekê bidin jin û keça Kurd. Navaroka programên Hêvî FM bi tevahiya xwe civakî ne ji bo hemû welatiyan û her wiha karê wê rastî astengiyan dibe. Programê wê alî wekî bijî civakî diçin dixwazin êş û azarê kesê bi bajarê Dêrikê de û her wiha yê gundê doranê dixwaze êşê wa azarê wa derîxe her wiha gavekî Hêvî FM heye rastî bi welatî nêtre em hin cara nûçeyek xweş cematin astengiya sereke ew jî ya elektrîkê. Şoreşa Sûriyê gelek guhertin û pêşketin kir di karê rojnamevanî û ragihandina Kurdî de. براستي إذاعات كردية هلا رولكي باش لهيزن بلكي اختلافات هنا مستويات وسوية واحدة بس بالعموم منهم كارك طبعا هي وقتك جيرت ذي حتى كان حكم كان ولا يجي نشراتي من كردي يا هري خوستك ايمن وموك سنديكار رجنوان كردستان سوريا متخازن انه جدا كرن وري كرن نقبا كاري رجنوان ده وكساتيا ويدا Rojnamevanên Kurd hêviya we ew e ku aseke bilinc azadiyê dest bêxin ta ku bi rola xwe rabin û ragihandina Kurdî bigihînin cîhanê. û çavê wan li yekemîn kanal bi zimanê Kurdî werê damezrandin û hilweşandina xwe ji rojava bike. Fener Ehmed, Orient News, Dêrek.